Em di behsa çi de mabûn? Me got me dev ji qanûna Rebbil Alemîn şerîeta Xwedê me qeriya. Em li pey xwesteka dilê Ewropayê çûn. Amerîka û Îsraîl, Yehûdî û Filaha em li pey xwesteka dilê wan çûn. Qanûn û nîzamê wan, urf û adetê wan me anîne nav xwe de. Me anîne nav xwe de. Xwedê Teala jî ha halo ev van bela û musîbeta tênê nav me de. Em ji xwe re îbret bigirin. Em tobe bikin ji vayê ku li derdora me çêbûne ku em îbret bistênin înşallah wê Xwedê Teala me muhafaza bike. Ku em dîsa li kîtaba Rebbê xwe vegerin, em qanûnê Ewropayê bavêjin û em li kîtaba Rebbil Alemîn vegerin înşallah wê Xwedê Teala me muhafaza bike. Tişta ku anî serê va dewletê derdora me înşallah nayêne serê me. Lê wellahî ku em îbret negirin û em hêj li pey qanûnê Ewropayê herin wê Xwedê Teala xirabtir jî û pîstir jî wê êne serê me. Êdî em îbret bigirin. Em tewbe bikin. Em ji binê NATO Amerîka derkevin. Ji binê Birleşmiş Milletler em derkevin. Layîqliqa wan, komûnîzmiya wan, sosyalîzmiya wan, demokrasiya wan bavêjin nav çavê wan bidin. İstanbul Sozleşmesiya wan bavêjin nav çavê wan bidin. Wan vegerin, tewbe bikin. Hê firset destê me de heye. Firewn karîbû hê firset destê wî de hebû. Hê neketibû behrê de tewbe kiribana firset hebû. Lê belê tewbe nekir. Gava êdî behr lê giha hev, got wela got min îman anî bi wî îlahê got Benû Îsraîliya îman pê anîbû. Wilo got jî lê belê Xwedê qebûl nekir. Îmana wî qebûl nebû.